Di demekî de ku rêveberiya PYD-ya Kurd rastiyê de PKK wê rêve dibe û navê wê li ser asta Ewropa û Amerîka û hin welatên dinyên cîhanê di lîsta terorê de ye û li Rojavayê Kurdistanê jî hemû corên kiryar û binpêkirinan ji revandina siyasetmedaran, ragihandkaran û revandina zarokên jêr 18 salî û leşkerkirina wan û bikaranîna wan di şer de. Di eşkencedana welatiyan di zîndanên xwede û qedexekirin û têkbirina proseya xwandinê gelek binpêkirinên din lê dijî mirovatiyê encam dide. Serbarî rewşa xizmetguzariyê ya xirab û cîbicîkirina biryara 119 derbarê bilîndkirina nerxê sotemeniyê jî û veguheztina petrolê ji bo deverên dibin kontrola rejîma Sûriyê û gropên çekdar de û birçîkirina welatiyan jî ev hemû corên kiryaran ji aliyê rêveberiya PYD ve têne encamdan li Rojavayê Kurdistanê. Berpirsên rêveberiya PYD rojane hêvê mehê belav kirin ku wan ofîsa nûneratiya xwe li bajarê Cinêfiyê Swîsrayê vekiriye û spasiya welatê Swîsra lê ser vê gavê kirin û li gorî berpirsên PYD dibêjin ev yek jî tê wateya ku welatên cîhanê danpêdanê bi rêveberiya wan didin. Lê berovajiyê van daxuyaniyan û piştî demekî Wezareta Derve ya welatê Swîsrayê nûçeya vekirina ofîsa PYD li Cinêfê red kir. Jêderên ragihandinê yên Swîsrayê gotin ku PYD komeleyekê li gorî yasaya sivîl ya welatê Swîsrayê vekiriye. Herwiha berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Swîsrayê jî tekez kir ku ti ofîsên nûneratiya PYD li Swîsrayê nehatine vekirin û got jî ku komeleyek hatiye avakirin ew jî li gorî yasaya sivîl ya welatê wan ew komele ne nûneratiya fermî ye û nayê wateya ku ofîs hatiye vekirin. û her kesek li gorî vê yasayê dikare bi azadî komeleyê û bi bê rixset jî damezrîne. Berpirsên rêveberiya PYD bi van daxuyaniyan careka din tekez dikin ku ew di hewla sivgatiyê biraya giştiya Kurdî û xapandina welatiyên Rojavayê Kurdistanê dikin û berdewam in ku dixwazin biriya van daxuyaniyan ne serkeftina xwe û siyaseta xwe ya çewt ya ku bikartîne ji bîra xelkê bibe û wan bixapîne û mijîlî doseyên din bike. Wekû çawa hemû caran va lîstok û kiryaran bikartîne lê berovajiyê van gotin û daxuyaniyan welatê Swîsra hina rastiya daxuyaniyên wan eşkere kir û got tu ofîsên nûneratiya wan lê Swîsrayê nehatiye vekirin.